Çalakvanên Rojavayê Kurdistanê bi awayekî berfireh nameya bavê zarokekî Kurd jêr 15 salan ji aliyê PYD ve hatiye revandin û leşkerkirin ku tê de bavê wî banga serbestberdana kurê xwe ji PYD dike belav kirin û berdewamiya kiryarên PYD û leşkerkirina zarokan bi tundî şermezar kirin. Li gor hin çalakvanan belav kiriye di nameya bavê wî de wisa hatiye. Kurê me Mesûd Ebdulbaqî Meşayix, jêr 14 salan e, ji dayikbûyê dehê meha heftan 2015 ye. Di heftê Nîsana îsal 2019ê de bi tometa nivîsandin û dijatiya PYD li ser malperên civakî ji aliyê esayîşên PYD ve li Qamişlo hate girtin û du rojan zindan kirin. Bavê Mesûd banga xwe de berdewam dike û dibêje, piştî ku kurê wî ji zindanê derket, roja din bê razîbûna wan werbigire tevlî çekdarên YPGê bû û di nav wan de raserî çend xulekê hat. Lê di yekem bêhnvedana wergirtî de dema gihişte mala xwe biryar da ji ber leşkeriya wan ya neçar bireve û berê xwe bide Herêma Kurdistanê. Lê mexabin, qaçaxçiyê ku biryar bû wî derbasî nav xaka Herêma Kurdistanê bike alîgirê PYDê bû û xayîntî lê kir û Mesûd radestî îstixbaratên PYDê li bajarokê Rimêlan kir û ta niha di zindanên PYDê de ye. Di dawiyê de Ebdulbaqî Meşayix bavê kurê zindankirî dibêje ku kurê wî ji nû ve 14 sal derbas kirine û daxwaza vegerandina kurê xwe ji bo mala wî dike. Di siyê tebaxa sala 2018 de rêxistina Human Rights Watch leşkerkirina zarokan di nav wan de keç bi taybet li kampên derbideran li deverên jêr kontrola wê de di raportekê de belge û tekez kir û got ku PYD bi awayekî metirsîdar û berfireh zarokan dixe xizmeta ejinde û leşkeriya xwe de û divê bi leztirîn dem teva vegerîne malên wan û ji leşkeriyê dûr bixe. Di heman mijarê de di pêncê Temûza 2014 de Rêveberiya PYD li Rojavayê Kurdistanê û çekdarên YPG û YPJ yên bi ser ve rêkeftinek li gel rêxistina Banga Cînêvê, Cînavkol, derbarê qedexekirina leşkerkirina zarokên jêr 18 salî û parastina wan di nakokî û şeran de li bajarokê Rimêlan heman cihê ew zarok lê hatiye girtin di ahengekê de îmze kirin û ragihandin ku ew biryar dê ji heman dîroka roja belavkirinê bikeve cihê cêbicêkirinê de û pêwîste hemî saziyên wan yên leşkerî pabendiyê bi wê biryarê bikin û dê her kesî pabend bi rêkeftinê bi Netewên Yekgirtî re hatiye encamdan neke were sezadan. Lê PYD û çekdarên wê tu pabendî bi wê rêkeftinê nekirine û ta niha bi dehan ciwanên nûhatî û zarokên jêr 18 salî yên Rojavayê Kurdistanê leşker kirine û hîn di wê yekê de berdewam e.